Zêdetirî 20 sala ye Ebdulfetah Botanî li Amîra Cimbişê dide. Bi giştî hunermendên Kurd tembûr an bizqê bo xwe hildibijêrin, lê Botanî ji Cimbişê hez dike. Min Amîra Cimbişê hilbijart ji bo dengê min dengekî azayê çiyayî bû, dengê Cimbişê jî wilo bilind bû, ditebiqî li ser dengê min kêfa min jêr hat, min Amîra Cimbişê hilbijart. 15 stran ji gotin û awazê wî hene. Her wiha Botanî jimareke mezin ji stran û dastanên folklorîk Kurdî ezber kirine. Xwedê dilê min welê xweşikî didê min welê min diçê warekî dîtêr hinkî ewa min diçê hinekî xem û xiyalê min diçin. Heke min guhdarî dikê heke wa 10 deqa wa 5 deqa hinkî weka min bêjê heke mereqek serekê min hebe jî diçê piçkî min pê mirtah dibê. Kesê dengê Cimbişa Botanî û Zengelorka wî dikin, kolanên Kempa Domîz ji bîr dikin û vedigerin herêmên Koçera û Aliyan li Rojavayê Kurdistanê. Ev xortê me yê nuh em hêvî dikin bihêlin resen weke xwe û kar pê bînin ev resen winda nebe û ev fikloriyê me mînin çunku fiklorî resenê me ye, nasnama me ya Kurdî ye divê em nehêlin ew winda bibe û em wê neleyzin jî. Mînê her weke xwe weke bav û kalê me û kalkê me gotîn. Zêdetirî 20 hunermenda li Kempa Domîz bi tenê hene. Ji nav wan Ebdulfetah Botanî Cimbiş kiriye hevkarê xwe. Ebdulfetah Botanî tu albomên hunerî ta niha tomar nekirine. Lê veguhestina folklora Kurdî bo nifşên nû wekû erkekî li ser milê xwe dibîne. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Domîz.